خودێکی ئەی قولنگێ من تو ڕاوەستە هەلا جارێک ji تەربێژم du sê pirsan delalê ber dil û cana. Birête ger li Amed bî tu xweş deynî qulingê min, li kêla Şêx Seîdê Kurd bidî berdeng û fîxana. Kulingê min çima îro bikêrên tejgermiyana, bi çeng û bask û perwana, berê tewa li zozana, li terê dûr û westawo, ji heval hogiran mawo, berê te her li berjorê, dikî gazî li pêwana, bi vê qirîn û hawarê hemû derdêm te tevra kir birînin dil te axaftin bi wanê şu kul û jana gelo maqey tu dilyayê, ji germa Kerbela jaro, ji germa Kerbela jaro. Cihê bav û bapîran wela tê berf û barana, wela tê kanî û ava, wela tê waçem û mava, wela tê çîçek û baqa, wela tê mêrg û çîmena, wela tê fêris û mêra, çehê petrol û mircana, wela tê bilbil û bazan, wela tê şalûr û qazan, wela tê dilber û nazan, wela tê ebr û qeytana, wela tê kovî û şêran, wela tê xêr û hembêran, wela tê gol û avgêran, çehê medya û mîtana. Tu evîndarî dixwazî dîtîna yarê digel hev ku bikin seyran di nev bax û gulîstana, li temizgîn gulingê min kona xate nepir dûr e, bi yek firê tu digeçam di nava erd û ezmana, newek rengê min diljarî ji gişt û dîtina yara me çeng û bask û pernîne ku wek te bigêjim wana, ji yezden ez dikim hêvî tu bigê mexsed û wara, bi dilşahî li hevrûnin li serdarên diqizwana. Xwedekî gulingê min tu raweste hela çarek, ji terbêjim du sê peyvan delalê ber dil û cana, berê te ger li Amed bî tu xweş deynî gulingê min, li kêla Şêx Seîdê Kurd bicî berdeng û fîxana, bikî kêrin li ser gorê ku kuştî pêk ve bindorê, silavê min li hemyan ke heval û hogirê wana, silavê min bikî dîsa li Kurdê Ameda rengîn li wa girtiyên dirya, millet diçal û ems û zindana. Diçî mehabadê li nîv gorê şehîdan tên bibêje qadî û seyfî hezar rehmet li serwana, berê te ger li serhed bî waya û Dêrsim û Sason, li Zozanê şeref dînê li Agirî dav û Sîpan, silavê min li Kurdan ke çixor tu qîz û mer û cin, li xakî Kurdê Kurdistan li birc û xan û eywana.